Di şeş mehên destpêkiyên îsal de çar haletên xwekuştinê ji layê keç û jinên parêzgeha Dihokê ve rûy dayne. Zêdebarî hebûna bizavên heşt haletên diyên xwekuştinê ji layê van keç û jinan ve. Di salvegera Roja Cîhaniya Berengariya Xwekuştinê de jî Rêveberê Rêveberiya Berengarbûna Tund û Tîjiyê Dijî Jinan Parêzgeha Dihokê ragihand, Sedemên serekiyên peydabûna van haletan nexweşiyên deronî û kêşeyên komelatî bûn. Mewzûê xwekuştinê yanî mewzûekê yanî tiştekî em şî bête îstîtnaî ye çiko yê kirî te balabtir take kes ya wî kesê henê ve her wextê bira det meten xwe bikuştin fe çendîn egerê heyne meten bo nimûne meten belkî tiştekî derûnî bît meten yanî kêşeka komelatî bît ya mezin nûke ez şî bête heta heyva şeş me sê heta çar me çar halet hebûn. Ê tewildanê ew jî heşt halet me hebûn ku hewildan ku xwe bikujtin bes hatine çareserkirin. Endameka Lijna Jinan û Karobarên Komelatî Civata Parêzgeha Dihokê de jî aşkera kir ku rewşa Herêma Kurdistanê û pirsgirêkên diyên êkil dîf êkê taybet jî qeyrana aborî û azadiya derbirînê sedemên serekî peydabûna vê diyardê ne. Eger em sehkê nê cîhanê hemiyê jî li hindek welatê di gelekê pêşkeftî ev diyar de belav dibîtin bi rengekê gelekê berfireh. Welatê me jî yek ji wan e ku dergehê wî vebûyne kesên yê di nav vî welatî de jîn pitir alem li ber çavê wî vebûye û zanitin mafê wî çi ne, ew çawa reftarê biketin. Gel vê çendê jî em bînîn Rewşa aborî kartêkirineka mezin heye, rewşa emnî kartêkirineka mezin heye, rewşa ya jiyara rojane ya teamulê kartêkirineka mezin heye. Bi baweriya çalakvanekê medeniyê taybet di warê jinan de jî, sazî û rêkxirawên hikûmî û nehikûmî neşiyayîne kar di hişyarkirin û kêmkirina vê diyardê de bikin. Weko saziyên civakê medenî, weko rêkxirawên mirovatî, weko çalakvan di barê xaniman de û di barê gencan de divê bi rastî em hemî rolê xwe bibînîn. Heta vê demî ez çên bêjim bî dezgehê ragihandinê rolekê başî nabîtin. Belê wekî dî weko rêkxirawên civakê medenî li wî astî nebûyne ku bişên em xelkê xwe, gencê xwe, dayik û baba heta radeyekê baş li ser vê diyardê şiyar bikin. Salane li cîhanê pitirî yek milyon kiç û jin bi sedema diyarda xwekuştinê giyanê xwe ji dest didin. Rêkxirawa Saxlemiya Cîhanî jî sala 2002 roja dehî neh destnîşan kiriye bi navê berhingarbûna xwekuştinê û salane di vê rojê de çendîn çalakiyên hoşdarîkirinê ser vê diyardê têne rêkxistin û li Dihokê jî ev sal 11 semînar vê helkeftê hatine pêşkêşkirin. Bêwar Hilmî NRT, Dihok.